Gundê Kelha Xarê ye li devera Batîfa ku rojane Hecî Mihemed mijîlî rezê xwe yê tiriye û çendîn sal e di vî cihî de kar dikit ta ku erd rast kirî û mêwên tirî lê çandîn û di noke de demê berhem înanê ye lê tirsa wî ji wê yekê ye berhemê wî bibîte qurbaniyê berhemê biyanî ku ew ê ji derveyî herêmê dihêt. Wele vanê me'melêt şerbetê yêt hesîra hebîna misoger yani da mirov mefîetî zêde jî heke serf nebiya ma da bit me'melê da ken esîr bi copa me'mel me nîne tu me'mel me nîne li vêrê tu berrade me nîne ema roje heke fî çê bî te firot firot te nefirot hema ew pîj bî ew ma dê rêj. Mesela tirî piçekê baştir e tirî ela kulên tirî tu şêbkê mêwîj mesela mêwîja fikrê zivistanê. Kit doşav, kit mêwî çêdibin. Bes ev new'ê dîtirê mesela sêve, xoxe ema roj e, ema xilas xilas, ema çêbî hêjîr e, ema gel çêbî ema vêt hat firotin hat, nehat firotin hema dê dê herama çi bacan ke çi tos. Cotyarên Sinûrê Nahiya Batîfa dibêjin ne ku hikûmet palpiştiyê li me nakit, belku dibîte rêgir li hember çandina berhemê kiştokalî ji nihal û çiyayan bo zevî û bîstanan. Xwedê me hêviyê me gelek in ji hikmetê. Eger vê gavê hikmet çavê xwe bidin me ev rêberê we dîtî ev ê çandinê vê gavê çandî. Heger vê gavê harîkarî hat biya kirinê belkî vê gavê sê qat û çar qat dê hin bî. Ji vî ev vê gavê we dîtî ka vê gavê meselen pênc donem, çar donem yanî dê bin îhtîmala deh donem, 15 donem. Heke vê gavê harîkarî hebit. Heke harîkarî nebit û evî xelkê jî pê çênabit vê gavê vî pareyê vê masrefê lê bikit Piştîngê ev deramete hema neçit, nebit pare jî. Ma neve jî gelek zehmet e. Lew alemê heza vî şolî kêm e. Xwedê teba me gelek zehmet e. Heta ji zivistanê em dest avêjîn çandina wî, kolanê, kezaxa wî. Heta tê wekî dibêjin çilî did, heta peqit, reşandine û heta heta xwarinê. Eve hemî hema vê tu pê ve bê. Yanî hema te pişta xwe daye an te got hema ez nareşînim ev berhemê te yê salê tê çû. Hemî dê kirmî bid, hemî dê xalkî bid, dê pîç bid. Û li gel çêbînê jî heke wextê çê bid jî mirov piştrast bitiş firotina wî, hikmet yanî zemanetekê bidit felahî fêqî wî bi hedê neçit. Hema yek neqil wextê çê bid Hema piştrast bibit sîkî an meselen bibit her edrekî bivêt biçitê. Eve jî gelek nîmetek xweş e bo felahîn. Batîfa yek ji mezintirîn nahî dihête hejmartin li ser astê parêzgeha Duhokê û di biwarê çandinê de ya dewlemend e. Lê nepalpiştîkirina hikûmeta herêmê û rêgîrîkirin li karê wan bûyne sedem ku sal bo salê berhemê vê deverê berew lawaziyê biçît. Zêrevan Gulî, Badînan, gundê Kelhaxarê, nahiya Batîfa.